Naha weka godivê nûçeya borî jî dê vedît, şêwa kar li ser tuwalê resmê xwe çêdikin. Lê hinek hunermend jî hene ew têra wan nake û afrîneriya xwe li hin mercên li hin şertên cuda diceribînin. Niha di rêzê de hunermendê ku em bidin naskirin û berhemî wî bibînin hunermendekî bi vî hawiyê. Bi rastî jî bi rêbazeke balkêş berhemên pir balkêş çêdike em ê pevre li xebatê wî binerin. Hin caran tuwal û firçe ji hin hunermendan re nabin derman. Yani ew tenê bi tuwal û firçeyê nikarin hunerê xwe nîşan bidin. Ji lewma jî li hin riyên din digerin ji xwe re da ku xwe baştir îfade bikin. Dema ew li riyên nû û şevereyên cihê digerin şêwazên nû yên derberînê jî peyda dikin û bi van şêwazan tovê hunereke serbixwe û resen direşînin nav xwezayê. Ew bi afrîneriya xwe bêyî ku zirarê bidin xwezayê tiştên balkêş xêz dikin û resmên mezin çêdikin. Hunermend David Popa jî yek ji wan hunermendan e ku xwe bi rêya xwezayê îfade dike û xwezayê weke tuwalekê bikartîne. David Popa hunermendekî Fînlandî ye. Ew hunerê xwe li xwezayê îcra dike. Hin caran li ber peravên behrekê, hin caran li serê zinarekî, hin caran li mesîla çemekî û hin caran jî li deştan wêneyên mezin çêdike. Ji bo van wêneyan çêbike bi saetan dixebite û piştî wêne temam dike, wêneyên karê xwe ji jor vedigire. Wêne û dîmenên ku digire ezameta karên wî yên mezin û balkêş derdixin holê. David Popa ji bo li xwezayê resman çêke sprey û tiştên bi vî hawî dûrî xwe digire. Heya ji wî tê ew zirarê nade xwezayê. Tiştên ku ji bo berhemên xwe bikartîne jî xwezayî ne. Ew pir bi baldarî hunerê xwe pêktîne û ji bo ku ew vê rêbaza xwe yê kifş bike li raboriyê vedigere. David Popa dibêje, dema min li xwezayê wêneyên bi vî rengî sêwirandin min ji xwe pirsî û got, gelo şêwekarên ewil yên di şikeftan de çi bikaranîn ji bo ku xêzên xwe çêkin. Şêwekarên li şikeftan xêzkirin tebeşîr û komira êzingan bikardanîn. Her wiha wan hin pîgmentên ji axê jî bikaranî. David Popa jî di depê şopa şêwekarên li şikeftan û aynî weke wan pîgmentên xwezayî bikartîne ji bo karên xwe. Malzemeyên wî tebeşîr, komira êzingan û pîgmentên ji axê ne. Di kompozisyonên wî de kurahiyeke bêhempa heye. Lê tişta xerîb û balkêştir ew e ku hemû kompozisyon û wêneyên ku li xwezayê ava dike, piştî demekê winda dibin û diçin. Yani karên wî ne mayînde ne. Tenê ew bi rêya vîdeo û wêneyên ku digire dikare karên xwe mayînde bike û bihêle ku di arşîvekê de cî bigirin. Wekî din bayek, lehiyek, berf û baranek dikare bi rehetî karên wî ji holê rakin û welê bikin ku weke ku wî qet li wira xêz nekirine. Ji xwe David Popa jî li ser vê yekê difikire. Ew dixwaze bi van karên xwe nîşan bide ku zaman bi tu awayî nayê sekinandin. Ji lewma jî tiştên ku bi awayekî kurt li xwezayê dimînin û piştî demekê ji holê radibin bêhtir bala wî dikişînin û bi van xebatên xwe dil dike ku mirov li ser demê bifikirin. Ji lewra kes li cîhanê heta hetayê namîne û dem li kesî guhdarî nake û ew her dibihûre. Kar û xebatên David Popa yên hunerî vê rastî yetînin bîra xelkê. David Popa ji bo van xebatên xwe çêke pêdivî bi teoriyeke fireh û kûr nabîne. Ew bi tiştên xam û sade van wêneyên xwe li xwezayê disêwirîne. Ji ber vê yekê jî gelek caran kesên derdora wî wî weke mirovê şikeftan binav dikin. Ji xwe David Popa jî xwe wekî miroveke besît binav dike.